Ew dayîk bin tav de bin nêv tozî de li ser van rêgane nêvana nêvana Hewlêrê Mexmûr de çalakiya xwe dest pê kiriye. Em wan dayîka silav dikîn, em piştgirî dikîn. Em dibêjin înşallah serkeftin ya me ye û înşallah her bijî dayîkên me. Mesela çimkî dayîk pêşeroja me in, dayîk jiyan ji me re. Ez dibêjim ev rê û rêbazane bê vekirin ji bo me baş e. Hin ji bo me baş e, hin ji bo hikûmeta herêmê baş e. Çimkî ti feydeyê nade me van rêgane. Mesela em bêjin hin zarar dif me dikeve, hin zarar dif wan dikeve. Çimkî em ne ji bo nexweşiya wan şan xirabkirina wan li vê derê mayîne. Em ji bo piştgiriya her însanek miletê Kurd bêje ez Kurd im û ez jiyanê diparêzim em ji bo wan însana hatî van derine. Em jî parçek ji Kurdistanê em ji parçek Kurdistanê hatîn vê derê. Lazim e em wey birayên xwe hêra me bikin. Çimkî me ti ca xirabiya wan neke. Me ti ca em bêjîn em bêjîn em nexweşiya wan naxwazîn. Em her bêjîn em birayê yek in, em hevalê yek in. Her dibêje va rê rêbana sama vekin baş e. Hin ji bo me baş e, hin ji bo wan baş e. Înşallah em piştgiriya dayikên xwe dikin serkeftin bikin. Ji bo nata ev dorpêça ser wargehê ev dayikên me aşîtiyê çûyîn saytera qedepê û ji bona rêvekirina vî miletî em a dayika silav dikîn, em piştgiriya wa dayika dikîn, em jî hevaltiya wa dayika dikîn, tişta ji me bê em alîkariyê wa dayika bikin. Em jî ji bo nata rê ev wargehekî penaber e, wargehekî bê guneh e. Ti xisar û ewdê kesê nekiriye. Ji bona miletê me biçe karê xwe, nexweşê me biçe xestexanê. Ti kardî me me nekiriye em nakin ji bona tişta karê me weca me pî çêbe. Nexweş bimînin xestexanê de nikare biçe nexweşê giran digirin. Dayikên dicanî diçin zarokê wan hemla de mirin nahêlin biçe xestexanê. Karkerê me hemû li mal in, tiştekî nava vî miletê wargehe wargehe penaber e. Tiştekî nîne. Hegî neçe rojane neşixulê keda destê xwe tiştekî neke, tiştekî nîva vê wargehê de nîne. Nayê li karkerê me ve heyîvek tê heve ve di heyîv ço di heyva nayê li karkerê me biçe ser îşê xwe, ser karê xwe. Em ew dayikên me yên Aşîtiyê jî çû li ber wê tavê, li ber qijîna tavê wê germê ne tê li xarin şare biçe, ne tê li avîk şare biçe. Dayikê me nexweş bîne, şêvîdê rakirine xestexanê. Ev ne însanetî ye, ev ne ehlaqê însanetî ye, ev ji dervê însanetî ye. Dayikê aşîtiyê ne çawa rabe însan êrîş bike ser va dayika, va dayika bixirgîne, erdê ve kaş bike, pirçê va dayika bikêşe. Ev tişt ji derveyê ehlaqê însanetiyê ye. Em jî dibêjî em piştgiriya va dayika dikî, em hêvî dikî. Ev dayikên he bê nexweşî şwê derê bên û rêga veke, bila çavê xwe vekin, bila vekin dinyayê, bila insanetiya xwe bidin pêş, îşa dinyayê bikin. Bi sedemê ku ve 56 roje dorpêça li ser wargehê bi şêwazê ambargo dayikên me ji ev 11 roje di çalakiyê de ne li ber derê asayîşa PDK'ê li wê derê çalakî pêk tînin ji bo şikandina vê dorpêçê. Em li vê derê Piştgiriya dayikên xwe dikin. Belkî weke fîzîk em ne li gel wan in, ema di rih, mejiyê xwe de em li gel wan in. Em çalakiya we pîroz dikin, silav dikin û piştgiriya xwe ji we re didin diyarkirin.